Balafirên cengê rejîma Sûriyê doh êvarî bêhtir ji 11 bermîlên teqîner Kampa Yermûk li başûrî Şamê topbaran kirin. Got topbarana rejîmê ser Kampa Yermûk dest pê kiriye bi destpêkirina şer û pevçûnên di meha Nîsanê de di navbera Eknaf el Meqdis û çekdarên DAIŞ'ê. Got wan çekdaran destê xwe danîbûn li ser beşekê ji kampê. Rêxistina Lêborîna Navdewletî di beyannameyekê de ragihand, got nêzîkî ji 10 kesên sivîl bi kêmanî di kampa Yermûk de jiyana xwe ji dest dane ji destpêka êrîşa DAIŞ'ê. Li gor daxuyaniya Rêxistina Lêborîna Navdewletî got ew kes ji encama guleyên qenase yan bi sedema topbaranê hatine kuştin. Got di nav wan de zarokeke 12 salî hebû. Her wiha Lêborîna Navdewletî agadarî da li ser rewşa bi hezaran xelkên sivîl yên hîn di nav kampê de mayîn. Amaje kir ku hîn 18,000 kesên sivîl dûr pêçkirî di nav kampê de mane. Her wiha li gor Rewangeha Sûriye mafê mirovan got 32 kes ji Eknaf el Meqdis û çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û pênc şervanên rejîmê jî di şerê dijî wan rêxistinan de hatine kuştin. Li gor hin çalakvanan di nav kampê de got rêxistina Cefraya Hewarçûnê û geşepêdanê karîbû alîkariyan derbasî kampê bike. Got pêdiviyên xwarinê bûn wek birinc û şekir û ard û biqasî 1500 selikên xwarinê bûn. Ev di demekî de tê got doh li Îtalya di kongrekî rojnamevanî de Wezîrê Derve yê Îtalya Paolo Gentiloni ragihand got hikûmeta wî biryar da got pişkek alîkariyan pêşkêşî zarokên kampa Yermûk bike bi qasî 1,5 milyon euro bo 3000 zarokên Filistînî. Gentiloni diyar kir got ev alîkarî wê bên radestkirin bo rêxistina UNICEF û Ajansa Netewên Yekbûyî bo penaberên Filistînî. Ev di demekî de tê got Encûmena Xwecehî ya Kampa Yermûk dide xuyakirin got Enyet el Nusra û Tevgera Ehrar el Şam ya Îslamî dest daniye ser kampê piştî vekişana şer û pevçûnan di navbera çekdarên DAIŞ'ê û Ketîbeya Eknaf el Meqdis di dergehê kampê de bero aliyê Şamê.